28 ساڵان من لەسەر vê çandê lêkolîn lêgerîn kir. Min bi qasî 2500 heb pirtûk, ew qasî jî kovar û her roj jî rojname bi taybetî quncikê çand rûberên dîrokî xwendin. Kî vê dibêje? Nivîskar Ehmed Tekîn dibêje. Ehmed Tekîn di kîja pirtûkê de dibêje? Di pirtûka çand û folklora Kurdî de vê yekê dibêje. Ehmed Tekîn 1959 de li gundê Nîvla Dihêya Sêrtê hatiye dinyayê, 6 saliya xwe da koçî Tetwanê dikin ji wir diçe Mêrsînê û jiyana xwe li wir dewam dike. Ehmed Tekîn salên hefteyî di nav têkoşînê de derbas dike li gorî wan salan. Salên heşteyî de wê çaxê di nav partiyên legal wekî SHP, wekî SODP de cih digire. Dema tê salên notî vê carê di nav têkoşîna gur a Kurdan de ye wekî gelek Kurdan. Paşê çi dibe not û sisêyan de ew têgirtin û 10 salan girtî dimîne. Di sala 2003yan de tê berdan. Tê berdan lê wî rihet nahêlin. Piştî salekê 2004yan de careke din têgirtin û vê carê cezayê îdamê lê dibirînin. Dûr e û wê cezaya îdamê vediguherînin cezaya müebbetê û ev 20 salin hêjî girtiye. Pirtûka li ber destê me, pirtûka çand û folklora Kurdî, pirtûkek berfireh sêsil û not û dir û pele li girtîgehê hatiye amadekirin û li ser çand û folklora Kurdî gelekî agahiyan pêşkêş dike. Loma jî îro mijara me ew e. Mijara me nivîskarekî di heman demê de girtiyekî Kurd e. Ev pirtûk ji weşanên Aryen derketiye. Di pirtûkê de cilûbergên Kurdî, stranên Kurdî, ji lîstikên herêmê, heta folklor, fîgür, rîtmîk gelekî agahiyên cûr bi cûr li ser çand û folklora Kurdî hene. Em hêvî bikin Ehmed Tekîn wê di demekî zû de bê berdan. û yên ku bixwazin jî helbet dikarin pirtûkê ji weşanên Aryenê bigirin û bixwînin.